Navê min Murat Arslan e. Ez ji navenda Agirî gundê Çamurliyê 1973 de hatime dinê. Me piştî dibistana lîse xilas kir. Ez çûm tev refên gerîla 1992 de çûm tev refên gerîla bûm. Li Çiyayê Tendûrekê eyaleta Serhedê tevlî bûm. Di sê meh wir mam, dûra derbazê Çiyayê Agirî bûm. Hetanê sala 1995 payîzê jî ez li Çiyayê Agirî bûm. Dûv re karek me derket li aliyê Êrmenistanê. Ez hevalek em çûn ji bo karê xwe em çûn. Beriya em bişina paytexta Ermenistan Êrîvanê di rê de em hatin girtin. Areme hebû. Polêsa em girtin. Heşt neh rû bin çava de hiştin em radestê dewleta Tirk kirin. Qasê mehekî di bin çava de man. Paşê jî çûn girtîgehê. Dewletê 30 sal ceza da min. Piştî vî 30 salê me derketin em gihîştin azadiya xwe devra. Lê bes di girtîgehê de ew salên borîn di hêla onura xwe de, di hêla em bêjin tevgera xwe de, di aliyê jiyan û tevgerkirina rêxistinê de pirsgirekekî jiyan nekir, yek pirsgirekek bê rûmet me jiyan nekir. Em derketin malbat û rêheval hatin me pêşwazî kirin. Piştê pêşwazîkirinê me kurtasî bi daxuyaniyekî kurt da li ser pêvajoya heyî, pêvajokî dest pê kiribû wek tê zanîn di bin pêşengtiya rêbertî û dewletê ve pêvajoyekê nû hatibû destpêkirinê. Ez nêzê 11 mehan e li devra me dîsa di nav xebatê xwe da me, dîsa wek xebatên şoreş ango xebatên ji me tê xwastinê ez xwe jî îro jî nav van xebata da me xebatê xwe berdewam dikim. Roja îroyîn tiştê ku dikevin ser milê me, tiştê ku ji me tê xwastin divê gere em li gor wî tev bigerin. Asta xwe derxin asteke herî jorîn, xebatê xwe bi wî awayî bikaribin bimeşînin. 30 salên di girtîgehê de derbas bû bi rastî jî yanî demekî kurt nîne wek tê zanîn demekî pir dirêj e. Divê gerek ew demê ku hat derbaskirinê di hêla hişmendî, feraset, raman û kesayetê de hin guhartin di xwe de bide avakirinê. Me ji têra xwe tişta ku dest me hat Me ji wan xalan de hin guhartina di xwe de da avakirinê, xwe de xas birina rûniştandinê. Elbet dem dem kêmasî, nebesî belkî derketibin jî her mirovî de dertênê. Min serî de jî got, yanî di aliyê rûmetê de bêrûmetîkî ewekî me jiyan nekir. Em bi rûmeta xwe derketin devre. Girtîgeh ciyekî tu bixwazî bi kar bînî wek akademiye, bi rastî jî wek akademiye di hêla xwe pêşxistinê de, di hêla zîhnî, feraset, raman û kesayetê de. Lê bes li ser hişmendiya paradîgma rêbertî xwe pêşxistin ango xwe dîsîplînekirin derneket, ê girtîgeh zehmet dibe, kesayet Tu bixwazî nexwazî gelen cara bi pirsgirekan re rûn rû dimîne. Me jî xwest wek kesekî di bin paradîgma rêbertî hin çözümlemên rêbertî xwe gorî ya pêşxistinekî bidin avakirinê. Kêm zêde Hin tişta me girtin, em îro jî wana dixwazin bixin pratîkê de, bixin xizmeta gelê xwe, şoreşê û gelê xwe. Tişta herê ku di girtîgehê de vî salî de pêşketinên li devre jî çêbûn ku me hinekî ha meriv ecêbmayî dihêle jî bi rastî jî nava 30 salî de gelek tişt cîvak hatiye guhartin, yanî rewşa cîvakê di hêla xwenasînê de. di hêla derûnnasiyê de, di aliyê hişmendî û ferasetê de gelek guhertin hatine pêşxistin, pêşketine. Di vî 30 salê de herî zêde tişta balkêş di aliyê zanist û teknîkê de guhartinên micîd hatine kirin. Elbet pergala heyî, pergala kapîtalîst dema viya dixwaze li gor xwe teşekî bide cîvakê û viya gor xwe bi kar bîne, cîvak bi temamî dixwaze ji nirxên cîvakbûyînê dûr bixe. Tişta ku ji xweza û ya tê parvekirin, azadî, mafên xwe xwe lêpirsînkirin. Bi rastî jî ev eva meriv dêşîne. Ev nêzikatiya cîvakê walî de meriv dêşîne. Yanî têkilî, parvekirin di hêla azadbûnê aliyê hişmendî û fikir û raman û zîhniyetê de divê cîvak van hêlan de bikaribiya ew nîrxên xwe yên xwezayî di gen ya piya wî de genetîk ya piya wî de hebû bingehê wî de hebû biparasta. Mixabin hêzekî mezin jî li hember cîvakê ye. Hêzeke piçûk nîne pergala emperyal. Ji ber wî ya cîvakê de jî vê hêlê de guhartinên baş an jî ne baş xwe daye xuyakirin derketiye pêş. Feqet cîvaka me, cîvaka gelê Kurd tişta em dibînin welatparêzên me, sempatîzanên me yên dildar bi rastî jî di vî pêvajoya 30 salî de gelekî ked, gelekî berdêl dan, gelekî xebatê wan ên bi nîrx hene. Divê evna ber çav neyê windakirin, em vana gere bibînin. Lê bes tişta ku asta ku Rêbertî îro dixwaze ji me, ji tevger, ji gel, ji tevayî welatparêz û sempatîzanên tekoşînê dixwaze, asteke daha jor, asteke daha em bêjin jor da dixwaze. Di van xalan de divê gereka em baldar bin, baldarbûnê me hebin, em tev bikaribin tev bigerin. Wekê din ev 30 salî şûnda wek tê zanîn pêvajoya destpêkê derketina Rêbertî û partiya me Pkk li ser bingeh û esasên manîfestoya destpêkê li ser bingeh û esasên real sosyalîzmê bû wek netew-dewletekî dihata pênasekirin. Lê bes bi demê re Rêbertî vana derbas kir. Esasê xwe de Rêbertî roja derketiye vir de aslında van xalan derbas kiribû lê bes Em wek pêkhateyê, wek gel me zêde Rêbertî fêm nedikir bi rastî. Me zêde em bi Rêbertî re erê bi rê diçûn ama me zêde fêmkirinekî di me de dernediket. Di vî xalê de divê gereka em gelemperî rêhevalên hev û xebatkarên vî tekoşînê bikaribin rexnedana xwe bidina Rêbertî. Ez jî serî de rexnedana xwe didim Rêber Apo. Bi me fêm fêm bikira asta îro em hatûnê cuda biya. Piştê 40 salî şûnda pêvajoyeke nû hata destpêkirinê bin pêşengtiya Rêber Apo û dewleta Tirk de birêz Baxçelî jî ji vê re bû pêşeng destê xwe xista bin. Feqet ev heye Rêbertî rewşa Rojhilata Navîn ya cîhanê Rewşa dewletên heyî yên netew-dewlet wek dewleta Tirk, Îran, Suudî Erebîstan û Misir yên Rojhilata Navîn de sereke wekê dinê hêzên emperyal yên hegemonîk û rewşa rêxistina û rewşa Partiya me PKK baş nêrxand, demê pêş baş nêrxand. Ji ber ya Ez dibêjim Rêbertî vî gavê avît kî di paradîgma Rêbertî de jî heye, Rêbertî her tim humanîzmê mirovayî derdixe pêş de ji bo mirovayî zêdetir zêdetir aliyê demokrasiyê di hêla demokrasiyê de sersekinandinekî heye. Ev pêvajo wisa bi wî avayî hat destpêkirin û Rêbertî zaten serî de jî dibê dibê em bi xwe bawer in. Em ê vî dewletê biguherin, guhartin veguhartinê de derbas bikin. Gel. Gelê Rojhilata Navîn di guhartin veguhartinan de derbas bikin. Gelê Rojhilata Navîn bi rastî jî bi hezaran sal in di nava hev de çand, ziman, têkilî, danûstandinê wana her tim hebûye. Hêzên hegemonîk xwastine dem dem xera bikin vî têkiliyê, xwastine bi rêya hin rêvebirên hevkar ve gelan berê hev bidin ser navê etnîsîte, li ser navê mezheba, li ser navê olê xwastin gelan be li hev bixin dijmin. Lê bes gel bi tu awayî nehata van lîstûka. Gelê Rojhilata Navîn gelekî qedîm e, di nava hev de nin çi Kurd dibin, çi Ereb dibin, çi Ecem, çi Tirk, çi Ermen dibin, çi Suryan gelekî gel di nava hev de jiyan dikin. Rêbertî jî zaten vî dibê, dibê Rojava wek Ewropa şerên mezhebî kirin, şerên navxweyî kirin, dihef şerê cîhanê mezin kirin. Herî dawiyê dîtin ku di şer de Tişta ku cîvak qezenc bike yanî tiştekî bixe dest xwe tune, Rojhilata Navîn jî viya dikare bike. Rojhilata Navîn jî di hêla hişmendî û zîhniyetê de, di hêla fikir, raman de dikare xwe guhartina de derbas bike, yekbûyînekî bide avakirinê. Dewletên heyî yên netewdewlet bi demê re xwe bi guhartina re derbas bikin û wek bi demokrasiyê di xwe de bidina rûniştandin bi demê re. Ev jî bihêle ku biratiya gelan di Rojhilata Navîn de dewletên wek sosyal demokrat wek bi demokrasiyê ve bêna pênasekirin werine avakirinê. Eva jî bi hêza xwe Rêbertî dixwaze bide kirinê. Rêbertî vî pêvajoyê ji ber vî de dest pê kirin. Feqet em dibînin ku li ser malperên cîvakî ango hin dever, hin kes dixwazin Rêbertî partiya me û vî pêvajoyê reş bikin. Tê gotinê çi dan ev gavana hatin avîtinê, çi dana Kurda pkk xwe tasfiye kir ango fes kir, pkk xwe fes kir ango çek berdan. Yanî em ji van kesan van dev doran re viya dibêjin. Ev kesana destpêka ku dema pkk derket bi dehhezaran cangoriyê wî hene. Dema şer dikir vana xwe dabûn cihê mîna Ewropayê, metrepolên Tirk a konfora xwe didan jiyankirinê. Dev ji konfora xwe bernedidan. Dibê roj radizan êvara jî di kafa di ewa de rû diniştin devrima dikirin, şoreşa dikirin. Ev kesana Wê demê jî digotin pkk şer dike, wê me Kurda gi qetlîamê re derbas ke, nayle dewlet mafê me bide. Ama em roja îroyîn dinihêrin, pêvajoya îro dest pê kiriye, piştê 40 50 salî şûnda Dewleta Tirk heya niha 37 raperîn jî çêbûbûn. Cara yekem e bi Kurda re rûdinên ser masê de muzakera dikin. Ji serokatî dibê ya dibê min pirsgireka Kurd ji ji bendê darvekirinê berjêrê ser masê kir eva rastiyek e. Bi rastî jî lê em lê dinihêrin cara ewil e, cara yekem e bi dewletê re li ser masê muzakere tê kirinê di hêla qanûnî de aliyê hiqûqê de hin gav têne avîtinê. Ev pêvajo pêvajoyekî êsa serasera esa nêzîkbûnekî sererast vahildana dest Bi rastî jî wê me bi here şaştiya da, wê gelek kesa bibe şaştiya da. Ji ber ya ew kesên, ew dev dorên ku dixwazin rêbertî reş bikin, partiyê reş bikin, pêvajoyê sabote bikin, em ê îzin, em ê îcazet nedin van kesa, em ê nedin van dev doran. Em ê xebatê xwe dîsa di bin pêşengtiya rêbertî û paradîgma rêbertî de em ê bidina meşandinê de. Em ê karê xwe dîsa heya ji destê me hat tevayî kadroyê tevgerê, hevalên nav xebatan de gelê me yê welatparêz, gelê me yê sempatîzanên me divê gereka em vala nemînin, guh nedin van dev dorên qirêj, partiyê ser rêbertî bidina jiyankirinê. Duh şer hebû xwe didan jiyankirinê. Îro şer sekiniye, dixwazin xwe li ser viya bidina jiyankirinê, divê teqez gelê me di valî de hişyar be. Em di valî de pir baldar û hişyar bin. Em neyna lîstokê van kesên qirêj. Dibe ya ji xwe îhtimaleke mezin e hin derdorên îstixbaratê ji van kesa bi kar tînin tênê. Naxwazin gelê Kurd bibin xwedî statuyekî, naxwazin gelê Kurd piştî awqan sala, awqan şer, xwîn hata rijandinê bibin xwedî statuyekî. Ev ne her tim dixwazin xwe bidina jiyankirinê, kesayeta xwe bidina jiyankirinê, ji bo berjewendiyê xwe viya dikin. Teqez dibê gerek em di zanebûna vî de bin. Em evî baş bibînin, baş bizanibin. Di hêla pêvajoyê de karkirinê de em ê heta dawiyê bi gotina rêbertiyê xwe re bin, rêberê xwe re bin, Rêber Apo re bin. Cangoriyên me yê ku bi hezaran di vî rêyê de xwe feda kirin, divê em xeyalên wan û xeyalên rêbertî bikaribin bi cîh bînin, bikaribin bi xebatê xwe, bi keda xwe, tevlêbûna xwe bikaribin wana bi cî bînin û derxin astekî herî jor. Elbet dem dem dibe hin carana kêmasî ew derênî hevalên ku heta niha dûr sekinîne, xeyidîne yan jî bi awayekî xwe dûr sekinandiye, dûrê tevgerê sekiniye, divê teqez nekeve nava gumana ez ê werim çi bim yan jî ez ê di cîkî de qonimek bigirim na. Her kes dest wî de çi tê, gel, xebatkar û qadro gi xwe têxe nav vî xebatê em ê ser bikevin, em ê viya biherin. Rêbertî divê divê em bi xwe bawer in. Carna ji me jî tên pirsînê. Em bawer nakin tê gotinê. Di nava gel de tê gotinê, carna hin heval dibêjin. Na em jî vî dibêjin. Em jî dibên wek Rêbertî ça dibêje em bi xwe bawer in. Em bi xwe bawer in em ê vî dewletê di guhartinê re derbas bikin. Em ê vî cîvakê di guhartin veguhartinê re derbas bikin. Divê gereka bi tevayî hetanê hucrê xwe em bikaribin tev vî xebatê bikin. Em vala nesekinin. Çi kar dikeve ser milê me piçûk mezin mezin lê nenihêrin. Em bikaribin kar bikin. Li gor rêgezên xwe, li gor pîvanên xwe em bikaribin bikevin nav xebata hevaltiya xwe xurt bikin. Bi rastî jî hevaltiya tevgerê ya Rêber Apo hevaltî kesa hêsan nîne. Ji bo heqîqetê em bigihîjine heqîqetê divê gerek em bikaribin xwe bixin nav kar de çi ji destê me tê em bikaribin bi kar bînin. Nesla nû belkî me nas nekin ango zêde nasînekî me tune bin. Feqet Rêbertî serî de dibê divê Me ciwan dest pê kir, em ê ciwan xilas kin. Divê gereka teqez ciwanê me xwe bixin nav vî pêvajoyê de, bikevina nava vî pêvajoyê û bikaribin di vî pêvajoyê de cih bigirin. Bi rastî jî hêza ciwana, enerjiya ciwana wê hêz bide me jî, bide tevgerê jî, bide gelê me jî, wê bikaribe me bibe serkeftinî. Di vî xalê de Bangewaziya me ji cîwana heye, bendewariyê me hene. Divê teqez ciwanên me, ciwanên Kurd ne ji bo çûyîna metrepola yan jî derketina dervayî welat çûyîna Ewropa û cîne dinêna zêdetir di ser axa xwe, welatê xwe bisenin, xebatê xwe bikin. Piştê ku em ser ketin welatê me di hêla demokrasiyê de serketinekî ava kir, wê ava me jî, nonê me jî, xebatên me jî zêde bin, em bê kar jî namînin, karê her kesî jî wê çêbe, her ciwan jî tişta dixwaze di hêla demokrasiyê de wê dest bixe. Ez bawer im cîwanê me jî îro şûnda wê ha tev bigerin, bikaribin bikevin nav xebata xwe dûr nexin. Belê, me nav gotinê xwe de ji got hin dever, hin kesên hene dixwazin vî pêvajoyê Rêbertî gelemperî reş bikin. Ser hin hevala jî li ser malpera cîvakî de sankî wan hevala daxuyanî dane û wisa didina xuyakirinê. Ev ne rast e, ev derew in. Ser navê min jî tiştek isa kirine. Wek ku sankî ez Rêber Apo na ji bo Rêber Apo hevala na ji bo Kurdistanê. Elbet ez ji bo Kurdistanê derketime. Elbet ez ji bo Kurd, Kurdîbûn, Kurdistan. Feqet yê ku viya me da zanîn, feraseta me, hişmendiya me da guhartin Rêber Apo bû cangoriyên vî tevgerê bûn, cangoriyên vî gelê bûn. Em nikarin xwe ji wana qwet bikin, dûr bisekinin. Rêber Apo hetanê tamlekê xwîna me hebe em ê ji pey Rêberê xwe û cangoriyê xwe herin ji bo gelê xwe, ji bo Kurdistanê, ji bo azadbûyîna gelên Tirkiye û gelên Rojhilata Navîn gişkî em ê xebatê xwe bidina meşandin. Walî de teqez bira ti gumana kesî çênebe. Walî de em bi biryar in, bi bawerî ne. Em ê ser bikevin. Baweriya min ew e ku em ê ser bikevin.